Napolyon û Selahedîn Eyyûbî her du karakterên mezin in li dinyayê. Di nav dîrokê de cihê her duyan jî cihek bilind e. Her yekî ji bo xwe û ji bo derdora xwe têkoşîn daye. Û her yekî ji bo xwe û ji bo derdora xwe rizgariyeke serketineke bi dest xistiye. Yek kral, yek împarator. û her du ji bo kesekî bûne nivîs kengê berî bi 80 sal berê. Em qala kî dikin? Em qala Osman Sebrî dikin. Osman Sebrî her du karakter dane berhev li ser her duyan nivîs nivîsandine. Li ku derê di kovara ronahî de. Osman Sebrî wê demê di navbera hejmarên 16 û 28 de di her hejmarê de li ser Napolyon nivîs nivîsandine. û di navbera hejmarên 23 û 28 de jî di her hejmarê de li ser Selahedîn Eyyûbî nivîs nivîsandine. Wî kiriye ku wan her du karakterên mezin bide bahev, wan her du karakterên mezin bi Kurdan bide nasîn. Ji dayîkbûna wan, ji têkoşîna wan heta berî serketinê ev mesele girtiye dest. Bi vî awayî qala wan kiriye di van hejmarên ronahî de. Bifikirin ku wê çaxê li ser Selahedîn Eyyûbî gelek berhem tunene. Wî yekî bi erebî peyda kiriye ku Doktor Ahmed Bêlî nivîsandiye, ji wê pirtûkê sûde wergirtiye û nivîsandiye. Çima ev her du karakter îhtimalekî mezin wî xwe nêzî her du karakteran yan jî her du karakter nêzî xwe dîtine loma li ser wan nivîsandiye. Osman Sebrî 1950 de tê dinyayê. Dema serhildana şexsî çêdibe 20 saliye û ew jî di nav de cî digire. Paşê di nav serhildana agirî de jî cî digire wê çaxê 23-24 saliye. Yani çawa her du karakterên din di nav têkoşînekî de bûne, ew jî di nav têkoşînê de bûye loma xwe nêzî wan hîs kiriye. 1929 de Osman Sebrî ji mecbûrî berê xwe de binxetê û li wir bicih dibe. Li wê derê Celadet Elî Bedirxan û yên din dinase, li gel wan kar dike, li gel wan tê dikoşe. Ev nivîsê ku em qal dikin jî di kovara ku Celadet bi xwe derdixiste di ronahî de hatine nivîsandin. Ew nivîs ji aliyê Belkî ve wekî pirtûkek hatin çapkirin bi navê Napolyon û Selahedîn. Hêja ye. Belkî herkes nikare xwe bigîne wan kovaran. û xwe bigîne jî belkî nikaribe xwe bigîne hemû hejmaran. Lê di vê pirtûkê de mirov dikare hemû nivîsên ku li ser Selahedîn Eyyûbî û li ser Napolyon hatine nivîsandin bibînin û bixwînin. Ji vî alî ve karê ku belkî kiriye girîng e. û em vê jî bêjin me îro li ser vê nivîsan û pirtûkên me yên ku 50 sal, 80 sal, 100 sal berê hatine nivîsandin, car caran em ê bi vî awayî bikin mijara 3 deqeyan. Bila îro ji bo Napolyon û Selahedîn ê Osman Sebrî be kerem bikin.